Û di bin duruşmeya bi rihê şerê şoreşgerî em bi ser dikevin, azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û çanda netewa demokratîk pêk bînin. Îroj Tevgera Çand û Hunera Demokrat a Mezopotamya konferansa xwe ya heştemîn li dar xist. Konferans bi tevlîbûna 200 delegeyî li navenda Mihemed Şêxo ya bajarê Qamişlo dest pê kir. Di konferansê de Hevseroka Tev Çandê axaftina destpêkê kir û got, Tevî êrişên hovane yên dewleta Tirk a dagirker li ser herêmên me, em xebat û çalakiyên xwe didomînin. Piştre jî li ser navê Rêveberiya Xweser a Kantona Cizîrê Talat Yûnis axivî û diyar kir ku tevahî şehîdên çandê ji bo parastina çanda xwe xwe feda kirin. Di konferansê de kar û xebatên tev çandê hatin nîqaşkirin û raporên salane jî hatin xwendin. Biryara konferans sibe bi encamnameyekê bi dawî bibe. Ev sîstema rêbertî. Ev çend meh e, sê meh e em hazirtiya wî dikin lê ji ber şert û mercên êrîşên dagirkerê dewleta Tirk û her wiha rêyên mesela mînak wek Şehba nehatina wan pirsgirêk bû û ji ber van sedeman me em mecbûr me me çend car axirand me taloq kir lê di encam de me biryar da me got em ê pêk bînin. Ser wê esasê jî konferansa xwe ya heştemîn a Tev çand Mezopotamî em niha pêk tînin. Lê hezirtîn baş çêbûn. Ev du salên derbas bûn rastî jî xebatên gelek baş hatin kirin. Helbet kêm bûn yanî em bibêjin xebat giştî tam wekî pêvajoyê em çiqa bûn bersiv, em çiqa berxwedana Rêber Apo re bûn bersiv, em çiqa berxwedana gerîla re bûn bersiv, berxwedana şervanên xwe ya azadî re bûn bersiv. Helbet kêm dimîne. Em gelekî keyfxweş in îro ino hemû pêkhatiyê Rojava îro vê de hazir in. Siryan, Çerkes, Ereb, Kurd yanî her keskî bi cil û bergê xwe jî yanî ev jî tiştekî cihê şehnaziyê yanî. Konferans em ê tê de weke bijî nîqaşa guftogoya eno karê du sala hatî kirin navenda de çi pirsgirêkên me hebûn em çi karin karê xwe ser bixin yanî înşala weke gotî em hemû jî yanî kêmayê me ew ê hebin rastiyê me ne navend in û kêmayê hebin bes em ê ser kêmayê xwe bisekinin û heta em karibin gelek pirsgirêka çareser bikin. Şahî li kampa hatine çêkirin, sînema.